Bandora rewşa awarte weke yek ji sedemên girîng ê xirabûna rewşa aboriya Tirkiyê û zêdebûna rêjeya bêkariyê tê dîtin. Li gorî daneyên fermî li Tirkiyê rêjeya bêkariyê 11.6% e. Xelk jî gazindê ji bêkarî û ji bilindbûna bihayê kelûpelan dike. Bir ara daha çok pahalıydı. Wextekê her tişt gelekî biha bû, niha baştir e. Lê hê jî gelek giranî heye. Min 70 lîre birin bazarê hema kêm tişt pê hatin. Ama alıyoruz. Pahalı. Hani ben bunu Her tişt gelekî buha ye. Ez li dervî Tirkiye dijîm. Lê li Tirkiye jiyan zehmet e. Xwedê alîkariya hejaran ne bike. diyelim? Ne diyelim? Çend salekin ku aboriya Tirkiye car car rastî krîzan têt û hikûmet jî ji bo çareserkirina vê krîzê plan û bernameyan radigehîne û tê gotin yek ji sedemên girîng yê vê krîzê jî rewşa awarte û keş û hevayê siyasî yê bêîstiqrar e. Parlamenterekî HDP jî ku heman demê endamê Komîsyona Rewşa Awarte ye, raporek li ser zerer û ziyanên du salê yên bi sedema rewşa awarte amade kiriye. Rapor ji 993 rûpelan pêk hatiye û ji bo amadekirina vê rasterast dîdar li gel 3776 mexdûrên rewşa awarte hatiye kirin. KYK'lıların çok büyük ekonomik yıkımlar yaşadı. Biryarnameyê rewşa awarte di aliyê aborî de barekî gelek giran çêkirine. Karmendekî ku beriya rewşa awarte 3000 lîre dahatayî bû, niha neçar e ku mehê bi 800 lîreyan debara jiyana xwe bike. 95% ya wan kesên ku bêkar mayî gelek astengan dibînin. 50% ji wan bêkar in, 14% ji wan rojane dikarin karekî erzan pêda bikin. Tenê 20% ji wan dikarin karekî bîme û baş bikin. Yerde çalışabiliyor. Profesor Doktor Sibel Perçinel jî du sal beriya niha di dema rewşa awarte de bi biryarnameyekê ji wezîfeya xwe hatiye dûrkirin û dibêje ne tenê jiyana min ya aborî hemû sîstema jiyana min tev li hev bûye. Yani herkes gibi tabii olumsuz etkiledi ama yani bu olumsuzluğun derece Min gelek zorî zehmetî dîtin. Rewşa min a aborî bi temamî têk çû. Lê dema ez niha li vê rapora ku hatiye amadekirin dinerim, dibînim ku rewşa gelek kesan jiya min xirabtir e. anlamda sıkıntı içerisinde olduğunu gördüm. Li gorî amara 30% sedemên bêkariya li Tirkiyê derxistina karmendan ya ji kar e. Sedema ji rêjeya 60.6% ya kesên ku di dema rewşa awarte de bêkar mane jî girtina dezgehên van ji aliyê hikûmetê ve. Rewşa awarte li Tirkiyê 18 Tîrmeha sala 2018 hatibû rakirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.